از شمر حوال دبیجین مجید توزان مجید براستی جی ناوی هنر جی ناونده کربون مرتال مجید جی به مرتال جی به از سال 1977 لنسیبینی نافچا نسیبینی از عمری مجگونده عمریا جبگراو جر بیشن از دایک بومن پاشتاز نسیبین چند سال مقندر می‌داره جر بیشن هانی orta okulu پشتیش برگو هم عالیه آبوریه دوش هم عالیه پرسکریکن درکتن ام بخوا از کوچبری متروپول ابو هاتم چکورو وایل ادنی ام دیجین جوی چاقی و الورتجین براستی از تنی هاتم متروپولا doğru ده fazla saldı babı mevcut malbatti hatın şbergo prskriki aliye hem düşmündü derketin yani aliye aboriye dişin hem koçberi metropola bun hem adeni çukurova hem dişin malbatti şaliye hüner edici şaliye tambur ede şaliye kemeçe dezbejin mırbab jerdbejin Heskirin amniş zaruti embejim kimi bir mi çavi xap müzik evek. Bergoş malbate ki dengbeju sazbende mehane rahmetli Usive Çelebi navudenge Rojava Kurdistan'ı jive dere koşberi bir ve dere tarafı düşman dijur şehit kirin. Kevamış denge ona gühdar dikir. Hatta tambur membur tine bu mebde ve xal tambur edix naqla kemek rbabe dikir naqla tambur edikir me teneke kul dikir me taxtavin em zaro bun ne desali bu avi müzik me despekir kefam mejerat amatörü çamraş tambure brastiji ke gozbej na mamostaymi sadece az göhdarvan bum mesela Murad Ekine göhdar dikir Usive Çelebi, AP Meydaham hebu. Ev gühdar dikin, ma mustayim ev gühdar varın ama çam raşt amure amatörü bidile xwe. Kesi goşmir bu gota tine bu. Tam bu şwar kri, muğlu çözmüşkir tambur. Pişteki demek edüdrejdi. Ez pişkil peş ketip. Navende çanda Mezopotamya'da haval men askirin em tevli bun gorki go em garibun havala zaten şaliye uratıp psikologlarına kıstın çıkasem tevli buna be psikolojik kulüme distan hem karu xabate xo hem kari xabatin hüneri me pek tanim havalam dişandın konsera davet hade şaliye müzik edi koroy meçedi kirin Jüvi varideci ki hersame betir hers müzik çebu. Jbergom duri valat jiketum rasti ki meruş çıkaz duri valat ekho kevi. Eret xazayı da belki nava valat denk ne hoştur be ev nava vejiyane ama duri valat bejim ki hünermendek daikik be juanek be duri valat kevi betir hersti be betir evindardı be. Bir şekilde dest tambure kir malbat jike zarok çebun zarok hojimel hina bir nevirin melkari müzik eda peşavana hüner avan çand avana ızman avana
kişandina min nav müzikê ago gelkî bala min kişan ribab bû. Ribab jî duê demê de em zaro bûn ez ê bêm ser ribabê piçikî kurtasî ez karî bim naveroka wê na asna got dibêje nikolînkirina wê na dom hene. Ew jî aşîreteke. Rastî got dibêje dom kurtasî dibêjin ji aliyê Hindistanê. Bi tevahî qahrma hatinin aliyê rojhilata navîn kemeçe pêşî kundirê vala hat çêkirin. Rob pêşveket. Doma, yani dom dibêjin bi tevahî hinek ji wan dibêjin bi tevahî wana qereçî hene, mirtirp hene. Ez terbêjim bi vî şeklîne ama bi tevahî ji wan dibêjin dom. Gelê dom. Karûbarê yani got dibêjin kemeçe ribab ji doma wana pêk anî. Ribab jî asna got dibêje ribab berî kemanê gelekî zûde derketî çi guhertine ribabê vî şeklî lê dixin keman sê têlin kemana dijî av kundir jê hêr nekirin ji çar têl ev jî jêr dibe arî kurtasî jêr dibe dizî ji me didizin ama bi şeklekî we kem bêjin gumnekê me didizê tu sadece reqakî lê dixe dike eydê xwe ya domayê doma jî ez terbêjim ji rojhilata navîn gweznaşeya ji sal 2012 Hrant Dink ew li wê derê dernekê çêkirbûn servê jî xebatek hebû. Yani bi kurtasî ribab doma malbata doma hatine aşîra wana ji wan dibêjin qereçî ez dîsekê bêjim. Ji ber wî hawî bala min gelkî kemeçe ribabê kişan ama wî çaxî ez bêjim gomraşta kemeçê tiştekî pir xweş derketa gelk ceme dikirin eyb tu got qereçî mesele ribabê dixin yani ew biçûçik dikirin. Halbuki insanê menî mirtir naveroka wê na insanê aşık, insanê geryay, insanê dünyadîtî, insanê pêvî. Ev hevalê me yani em nikarin heqê wana bixwin ama her got pêş deketî mesela bêjin pêşî bi kundira çê dikirin doğru her pêş deket dar kolandarê güza hêdî heyanî hat vê derecê. Rola ve çimat dilemi de yani hesam dişini brastij ki o des kemeçim mesela Murad'ekin ez göhdardıkim vakti strane kedbeji. Dnava kemaçavina lorinik heyi, dengek heyi, qerinik heyi. Ritmijle dik mesela bejin bu şekli cehgomerole daik buye. Yani berxadaneke, herseke yani zindî dike ber çavê me ro bu awî dilê me bi vî şeklî ez karim bînim ziman mesela bêjin aliyên sêbîn me jêr digot wextê payîzê ev ehvalê me nî got li kemeçê dixistin ribabê dixistin dihatin li ser miştaxa em jêr dibêjin zaten çavê me li wê dere ve bu dihatin birin holê me miştaxa daten wê kemeçê dixistin distiran. Rastî ez bêjim li wê derê noxteyekî got ket dilê me aherî bandol ser me kir ev bû. û em bêjin aliyên sêbînê jî car caran heval dibînin ev li aliyê sermediyayê dînin zarokê wilo radijin kemeçê. Ez bîro bandor bûm tambûr jî we gom got ji malbatê berê di kêfa me jêr dihat apê me lê dixist malbata me. Tambûr û kemeçe bala min bêtil ser kemeçê bû ama em ji kemeçê piştî şkenandin wî çaxê ji ber piştî gomra ji kemeçê pêve piştîkî dereng çêbû
براستی او ویشگلی و کی گم گوت انداوی جماعتن متروپولان بالیکاریا هوالا جیب تنبوری ام پیچکی پیشکتن تشتیج دستمتی جوان مبن şaliye malbat edebi. Çiş destemeti şaliye kültürü bergo kültürü çandame mrekameyi hem pek tin tişteş desteme var beri.